Ev der çararaya navçeya bağlara ye. Gu çar taxên xizanên vê navçê li bêr xaçereyê digîjin hev. 3000 penaxwazên Sûriyê, 9000 xelkên bajêr bi giştî 11000 mirov li taxa Muradiyê bağlara niştecîne. Li navenda Diyarbekirê tekane muxtara jin jî ya taxa Muradiyê ye. Dilek Demir du caran 8 salin biye muxtarê vê taxê. Feqîriya mirovan krîza aborî destê wê jî girê dide. Lê heta jê tê dixwaze alîkariya mirovan bike. Li vir gelek kes wê nas dikin û jê hez dikin. Ew jî piraniya rûniştvanan nas dike, derdê wan goftar dike. Ez Kobanê me hefta ki berê anco kir. Ez berê emeliyat bû, berê anco bû. Ez pir mebsûtim yanî ji dewleta xelkê dira û textûrê virêgî başin. Dewleta me jî baş e, ez pir mebsûtim. Çok şükür hacı ez başım nav zarokê xwe da. Derd ki sıkıntı ki te heye birayim. Bes dirû zayıf yani dirûbam zayıf. Durum te tune. Gelo çawa biryar daye bibe muxtar ve behsa serhatiya xwe dike. Ez berê da mehlê xwe da ji xwe mehlê ji me re muxtar laqab derxist bûn. Mehkîma bû seçimê. Gazî mikirin hevala gotin werin em te muxtar seçmişkin. Ez gotum wele çawa be ka pîrek muxtar gotin çawa nabe abla tu de her derdime digeri her derdime qise dikî her derdime çareseriya dikî were em alîkariye te bibin em te muxtar derxînin. Ez hat eçûm malê et gotum misade bikin ez piçkek gedê xwe ra bipirsim. Gedê xwe ra hatim bipirsim. Gedê min gotin wele anne bikeve yani em jî alîkariye te bibin em jî destekçiye te ne bikeve tişkî nabe înşallah em ê te derxînin. Piştî me hek kampeyên hilbijartinê 6 namzedên me li pişt xwe hîştiye û bûye yekemîn muxtara jin ya taxa Muradiyeyê. Gelo rastê çi zehmetiyan hatiye? Dilek wiha bersivavê pirsê dide. 2 sal pir zor bû. Qebedayiya dahatin nare davetin digotin mesela tu me ihbar kirî em uyuşturucu difroşin tu me ihbar kirî tu kî yani 2 sal. Dawiye kes tişkî jî nabêje me benîmsemiş kirin me ciyê diya xwe ciyê xuşka xwe. Muxtara jin Dilek Demir bi taybetiyek xwe jî tê nas kirin. Ji bo jinan bûye mînakek taybet. Dema ew zarokek 14 salî bûye ji dibistanê hatiye sendin û bi darê zor hatiye sevcandin. Dema li ber xwe jî daye bavê wê lê tundiyê kiriye. Ez 14 salî bûm okulê da hatim malê. Bavê me got ki îşev mêvanê me heye. Ez jî gotum kî ye mêvanê me? Got tên te dixwazin. Ez gotum çi min dixwazin? Ederim okulê ortayî kî. Wî çaxê ortayî kî. Ez diçûbûm hefta anaka em dibên hefta. Ortayî kî. Çawa naxwazim, nazewcim, giriyam, rûniştim, îtiraz kirim. Bavê me bi xortumê me lê xist. Tawa serê me da şikan. Pir îtiraz kirim fakat bêpere pere nekir maalesef midan 27 salî zilamekî em zewîcîn bi dil nebe tişkî naçe serî bi dil nebû 15 salî anca ji bo xatirê gedê xwe em îdare kirin 15 salê da şûnda 17 sale em anhaka hevdû berdane ez tenê gedê xwe xwe dikirim wan okul xwendin gişam üniversite xwendin mezûn bûm yek nîvî çûn meslekê xwe nîvî mane çar hebin gedê min du qîz du law em werê derbas dibin. Dilek piştî dibe muxtar dest bi alîkariya zarokên keşkek û malbatêyan bi darê sorê wan dizewicînin û bi xêra wê 40 zarok ji zewaca zarokatiyê rizgar dibin. Ez
Püçügiye da mezevcandın yere viçağı da şunda kesi püçügiye da ne zevce. Evyajı belki ne verin cemmin, belki fedi bikin, belki güvenmişim nabın. Kutiki lehistım deriyohu. Viyajı navivi dilek şikayet kutusu. Viyajı hündüre vira çil hep keçik bizore evji fenamın hatın zevcandın em çil hep ra destavetin. Çok şükür em gışa pak kırın kes ne zevci herkes okulu xwend herkes ki mesleği xuçu 6 sal beri ki çu ser mesleği xu ki çu zevcandın mezun bunu da em çareseri bun jwanla yani anha kajibe ve endisa destavejin em hina serwine ew dibêje ji karê xwe pir hez dike ji ber ku alîkariya mirovan hez dike. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.